Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya kongreya rêxistina xwe ya Swêdê li Stockholmê li dar xist û navê kongreyê bû Kongreya Kobanê. Belê îro rêzek ji konferansê me yê ku em li Ewropa çêdikin îro dora welatê Swêd bû. Berî du heftiya em li Holanda jî ma ew konferansê xwe pêk anî, li Danîmark jî. Her wiha li Swîsra jî niha îro em li Swêd konferansê xwe çêdikin. Konferansê Rêxistina Partî Demokratî Kurdistana Sûriye. Ev konferans bêhtir li ser pirsa yekbûna va partiyê me yî ku di kongreyê me yî di heyva çara de ku li Kurdistanê pêk hatî dewamiya wê ye. Yanî em rêxistinê xwe êdî bi yek dikin. Her wiha plan û armancê xwe yî pêşerojê li her welatekî tesbît dikin. Xebatê me yî li derve li ser sê hîman e. Hîmek jê têkiliyê bi welatê ku em lê dijîn yanî hem rêxistinên hikûmî hem rêxistinên nehikûmî ew hîmek ji wa ye. Yeke ya dî jî têkiliyê bi partî û rêxistinên Kurd û Kurdistanî û rikberiya Sûrî û ew jî hîmek e. Ya dî jî mesela revenda Kurd e û têkiliyê pê re. Berî pênc mehan çar partiyên Rojavayê Kurdistanê piştî gotûbêjeke dûr û dirêj yekitiya xwe ragihandin û navê partiya nû kirin Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya. Rêxistina Swêdê ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê konferansa xwe ber bi dawî ve dibe. Ji ber malwêraniyên ku bi serê Kobanê de tên, navê konferansê bûye Konferansa Kobanê. Dê Kurdistaniyên li Swêdê çaverê bin, di warê praktîkê de ev rêxistina hanê dê çi ji Kurdistana Sûriyê re bike. Salih Kobanê Kurdistan TV, Stockholm.